Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bîner û bawermendên hêja û delal, ev dem û hemû demê we bi xêr û xweşî bin, silavên Xuda li ser we bin. Bi navê Xwedayê Dilovanê Dilovîn em dest bi xelekeke nû ji bernama Civak û Bahwerî dikin. Belê beşdarên hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Mijara xeleka me li ser Roja Zimanê Kurdî. Belê beşdarên hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Her sal 15 Eyarê Roja Zimanê Kurdî ye. Zimanê Kurdî hatiye naskirin emrê wê bûye 5000 sal li gorî dîrok nasa. Û em nas bikin li gorî ola Îslamê Xwedê Teala ziman temam dane çêkirin. Gelo cudakirin xistiye navbera zimanekî û zimanekî din de an zimanek qedrek taybet daye zimanekî bêhtir ji zimanê dîtirê? Her wiha pêxember silavin Xuda lê di derheqê zimanê daîka her miletî çi gotiye? Gelek pirsê me yê giranbuha û rengîn di mijara me de hene. Em ê ji mêvanê xeleka xwe bikin. Mêvanê xeleka me Mamoste Mihemed Emîn Derwêş, Serokê Encûmena Olî ya Dêrikê, her wiha Serokê Kantona Cezîrê ya Qamişlo ya Olî. Em jê dibêjin te bi xêr hatî bernama me, bernama civak û bahwerî. Ez gelekî spasiya we dikim Seydayê hêja û ez jî gelekî kêfxweş im bi vê hevdîtina hinê di vê roja pîroz de. Bi rastî jî tiştekî pîroz e dema ku mirov bi zimanê dayika xwe dipeyive. Dema ku mirov bigihîje bawerîkê ku ev ziman diyarîkî Xweda ye û Xwedê Teala ji wî mirovî hez dike ê ku Nimeta Xuda li ser xwe didê xuyanî û bêguman ziman jî diyarîk xwedayî ye û kêfa mirov tê ku mirov bi wî zimanî bipeyive an wê diyariya Xuda an wê nimeta Xuda di civaka xwe de bi kar bînê. Lora Xwedanê Hezretê di Qur'ana pîroz de dibêje, Bismillahirrahmanirrahîm. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. Seydayê giranbuha gotina aye di vê ayeta pîroz de tê çi wateyê an çi pênasiyê? بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين دڤێ ڕۆژا پیرۆزدا ئیرۆ ڕۆژا جەژنە دایکێژی ئەم خەلەکا مەل سەر زمانێ دایکەیە و ڕۆژە ئەم تێدەژی ڕۆژە جەژنە دایکەیە ئەم لە هەموو دایکێ جیهانێ ڤێ ڕۆژا هنەیە پیرۆز و بتایبەت دایکێ کورد ئەم ڤێ ڕۆژا هە پیرۆز دکن ئەم بێژن هون هەر تم di xêr û xweşiyê de bin ew kesên ku Xwedê Teala bi çendê ayeta navê we yan jê bîranîn di Qur'anê de û yên kesê ku Xwedê Teala cinet cineta her insanî ê xistî di ber lingê we. Em dibêjin roja dayikê li hemû li hemû dayika pîroz bî. Ji xwe tu dixwazî tu bêjî beriya du roja roja dayikê bû ji ber îro roja înê ye yanî sêşembê roja dayikê bû û ji ber ku ev xeleka me piştî gejna dayikê tu dixwazî tu her duka bi hevdû ve girê bidê. Kerem bik Seydayê me. Wey tu sax bê Rebî. Li ser zimanê dayikê. Yani ziman çi ye? Ziman ew tişta ku Xwedê Teala kirî weka wesîlekî insan karibê pê biaxivê. Insan karibê tişta di dilê xwe de bigihênê. Nîşana gihandina tişta di aqil de, di mejî de û di dil de çi ye? Bi ziman e. Xwedê Teala ev zimanê he kiriye ayet. Ayet jî çi ye? Ayet jî delîla qudreta Xwedê Teala ye. Me'na ayet di vê ayeta hene ya pîroz de ayeta Qur'anê, ayetê Qur'anê hene û ew zimanê hinê ku Xwedê Teala navê kirî ayet jî nîşana qudreta yan jê afirandina Xwedê Teala ye. Maşallah. Gava Xwedê Teala behsa afirandina erd û ezman dike. Bijî ev ji ayetê min in. Afirandin û çêkirina erd û ezman ji ayetê Xwedê Teala ne. Û her wiha jî ji ayetê wî çê dîna çêkirina ziman e. Ziman jî insan reng reng e. Yani her kesekî zimanekî wî heye. Her kesekî Xwedê Teala bi zimanekî daye. Dinya hemû jî em bêjin cudahiya zimana heye ji her insanî re, ji her irqî re, ji her rengî re û her yekî jî zimanê wî heye. Ev jî hemû ayetê Xwedê Teala ne. İnsan divê baweriya wî bi vî zimanê he hebê her tim wilê şanaziya xwe bi vî zimanê he bike ji ber ku Xwedê Teala ev zimanê he dayê de û ya dî jî her insan divê ku em bêjin weke îtîrafê bi vê ayeta hinê bike inu her insan madem Xwedê Teala li ser vî zimanê he daya li ser vê ayeta hinê daya divê îtîrafê bi vê ayeta hinê bike ev insanê ha bi qîmeta û zimanê wî jî qîmet dayê de. Belê rast e. Ê baş e Seydayê me ma nas kir bê xwesteka xwedayî yan pênasiya ku ayê li gorî xwesteka xwedayî bê çi tişt e. Em karin pirsekê din jî di hundirê vê ayeta pîroz de bikin em bêjin çi hikmeta îlahî ye di newekheviya yan ne yek ziman di navbera mirova de yanî em dinerin mirov her yekê bi zimanekî dipeyîve û mirov jî her wiha rengê wan jî her yekê bi awakî tê minerê mirovek gewr heye mirovek eşqer heye mirovek esmer heye mirovekî wek gotî reş heye yanî mirov jî renga renga ye û em dinerin jî ziman jî gelek ziman li dinyayê bi kar tên. Çi hikmeta îlahî ye divê ne yekbûna zimana de her wiha ne yekbûna renga de di navbera mirova de. Ew jî ji qudreta Xwedê Teala yan jê ji hikmeta Xwedê Teala ku Xwedê Teala insan pirreng dane. Insanê reş hene, kesê spî hene, kesê gewr hene, her kesekê rengekî wî heye. Ev delîleke zengînbûna jiyanê. Maşallah. Yani Xwedê Teala dê xuyakirin ji her kesî re inu çiqasî karê dihê renga çêbikî. Bi sedê yan bi hezarê zimana çêbikî. Her insanekî rengekî wî şiklekî wî heye ev Xwedê Teala ji insana re didê xuyakirin ev jî nîşana zengîniya li ser rûyê cîhanê ye û nîşana ku her insanek Xwedê Teala qîmetek dayê de ku bi vî rengê hinê daye. Ji vê yekê divê insan jî Wê qîmeta vê ayeta hinê zanibê. Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de dibêje, dibêje ez karim insana hemû bikime yek reng, yek ziman. Lê me hûn dana de ji bo ku hûn hezkirinek yan îhtirama we ji hevdû re hebê. Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de Qur'ana pîroz de dibêje, dibêje welew şa'a rabbuka lece'alen nase ummeten wahide. ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم. Maşallah. Yani Dibêje ku min xwestibana min ê insan hemû kirbana ummetek. Miletek. Miletek li ser zimanekî bi rengekî lê min hûn dana de ji bo naskirin çêbê wekî ayeteka pîroz e dibêje li tearefû inne ekremakum indallahi etqakum naskirin çêbê hezkirin çêbê insan bi her yekî bi rengê xwe bi zimanê xwe bi vê cudahiya hinê destê xwe bixin destê hevdû de vê cîhana hinê ava bikin li ser hezkirinê li ser biratiyê li ser aşîtiyê ji ber ku li her ev zêdebûna hinê ev zemgînbûna hinê jî weke çawa gulîstanek yan jê bexçeyek bi sedê rengê gule heya ev rengê hinê jî zengînbûnekî didê, xweşikatiyekî didê, pirrengiyeke wilê cudahiya ku tu lê dimeyzênê keyfxweşiyê dixê dilê insan de. Ka bila hemû bi rengekî bana ti xweşikatiya wê nebû. Ti ew te nedihise hey inu ku ev gulîstaneka jev cuda ye yanî tiştê wê jev cuda ne. Yanî ev hemû jî weka me gotî ji ayeta Xwedê Teala ya. Xwedê Teala gote pêxemberê xwe jî dibêjê ma ti karê ku alemê hemûkî bêxê rengek dibêje Xwedê Teala karê bêxê rengek bes naxê yek reng û ji wê yekê dibêjê pêxemberê xwe jî bila her insanekî li ser zimanê xwe bê li ser rengê xwe bê li ser netewa xwe bê ji vê yekê divê pêxember jî aleyhi salatu weselam yanî ev ibreta hinê ev hikmeta hinê jî di em bêjin Di karê xwe de da xuyakirin û di gotinê xwe de jî ino her insanekî em bêjin Selmanê Farisî, em bêjin Bîlalê Hebeşî her yekî jî ferq û cudahî di navbera wa de nîne. Her insanekî gorî dilê xwe, gorî teqwa xwe, gorî başiya xwe ya û mînê li ser rengê xwe jî û li ser netewa xwe jî û li ser zimanê xwe jî. Seyda min diva ez pirsekê din jî di vê ayetê de bikim. Bi rastî tu hin bi hin te şîrovekirina vê ayetê tu ji me re zengîn dike, ji min re û ji beşdara re. Lê di dawiya ayetê de Xwedanê Ezzetê dibêje, em ê ayetê temamî bêjin, We min ayatihi xelqu semawati wal ard. Te ji me re şîrove kir. We îxtîlafu elsînetikum we elwanikum. Te ev jî ji me re şîrove kir û te zengîn jî kir ji me re. Ya dîtirê inne fî zalike le ayatin lil alimîn. Gelo çima taybet Xwedê Teala bi taybetî gotiye lil alimîn yanî kesê zanyar ne gotiye lil alemîn, ne gotiye lil nas, ne gotiye lil mu'minîn, ne gotiye lil muslimîn yanî çima di vir de bi taybet gotiye lil alimîn. Belê di dawiya ayetê de kesê ku yanî didê xuyakirin Kesê ku qîmeta ayeta Xwedê Teala zanê kesê alim yê zane ye. Kesê ku ma çima Xwedê Teala dibêje innema yexşallaha min ibadihil ulema. Kî ji Xwedê Teala tirsê? Kesê alim. Bêhtir meznaya Xwedê nas dikin. Rast e. Kî Xwedê Teala bêhtir îtîrafê bi ayetê wî dike? Kesê zana. Ji wê yekê dibêje kesê alim jî ayetê Xwedê Teala nas dike. Zanê ku ayetê wî çi ne? Ibreteke ji her kesê alim re, ji her kesê zana re. Ev kesê zane jî bi vê zanebûna hanê, bi zanebûna xwe didê xuyakirin ku ayetê Xwedê Teala ev in. Ev qiraeta hinê Seydayê Delal, qiraeta alimîn, qiraeta yani qiraeteke. Qiraeta cumhur yan jî pir qiraet çi dibêjin gotine lil alemîn. Alemîn. Lil alemîn. Fetha wê. Deh qiraat hene. Belê. Qiraat el eşr. Ev qiraatê dî lil alemîn yanî fetha alemîn. Yani ji alemê hemû ka re. Mirovahiyê temamî. Ji mirovahiyê tev de re. Ji kesê bawermend re. Ji kesê zane re. Ji kesê ku ji Xwedê tirs re. Gava ku insan bawermend bê yanî ev Em karin bêjin em tişteke dî jî ji vê em encamê wê digirin. Inu insanê bawermend, insanê rast di baweriya xwe de wê îtîraf bike ku her insanekî rengê wî heye, zimanê wî heye, Xwedê Teala wilê daye wê wilê bimînê. Her kesekî bimînê ser zimanê xwe, bimînê li ser rengê xwe. Kesê kî nas dike? Kesê alim û bi qiraeta dî jî alim hemû jî. Kesê di baweriya xwe de rast. Tu werê bêje gelo nexwe çima hinek hene vê îtîrafa he nakin? Çima hinek hene dijî vê ayeta hinê disekinin? Dijî vê qudreta hinê, dijî vê hikmeta Xwedê Teala ku insan zimanê erebî dayî, zimanê kurdî dayî, zimanê farisî dayî, zimanê em bêjin îngilîzî dayî, her kesekî bi zimanê xwe ya. Ev navêca ev derketina bi rastî jî derketina ji xeta baweriyê. Derketina ji xeta ku Xwedê Teala ayet çêkirîn. Ev hikmeta hinê, ev qudreta hinê heger insan bawermendê rast e tê gorî vê hikmeta yan jî vê qudreta hinê bê ya ku Xwedê Teala insan li ser dayî. Seydayê me pirsek din jî di hundirê vê ayetê de. Belê. Gelo ev ayet çi pêşwazî kesê musulman dike di danûstandina wî de bi xêrî wî re? Kesê misilman danûstandina wî bi xêrî wî re ji wa bi taybet ji wa kesê ku zimanê wî ne ne ji zimanê wî be yanî ew kesayetên ku ne ji zimanê wî be an ne ji ola wî be an ne ji rengî wî be. Em dixwazin nas bikin bê pêşwaziya vê ayetê çi ye? Me dîsa got, me got baweriya insan ya rast, insanê misilmanê rast bi dihê zimana hene di nav misilmana de. Pakistanî hene, Efxanî hene, Îraniya Farisî hene, Kurda zimanê Kurdiya, Tirkî hene bi dihê zimana yani Sînî misilman in, Yabanî misilman in. Ev netewê hinê Xwedê Teala ev ayeta hinê aniya ji ber ku insan vê yani ihtirama vî pirrengbûna hinê bigirê û têklayiya insana di navbera hevdû de jî kes dijî zimanê kesî nesekinê. Her insanekî zimanî wî heye û bimînin bijin şanaziyê jî li ser zimanê xwe bikê. Me got dîsa me got insanê ku dijî zimanê cuda dîtir disekinê, dijî va zimanê hinê disekinê, ev jî delîla rastî jî unsuriyetekî ye. Delîla dijîbûna dijberiya ayeta Xwedê Teala ye. Yani rastî jî her insan lazim e şanazî bi zimanê xwe bike. Wile weke mînakekî dibêjin insanekî Pakistanî navê wî Înayetullah Meşriqî dibêjin gelek nivîs di zanînê de û di fîzya de çêkirin. Gelek pirtûk çêkirin. Fa jê re gotin ku ku te pirtûkê xwe bikê zimanê bi zimanê Îngilîzî em ê caîza Nobel bidine te. Zimanê wî çi bû? Yê ordî bû. Zimanê ordî. Pirtûkê bi zimanê ordî bûn. Ewî jî çi got? Got ku heger hûn li ser vî zimanê ku min çêkirî hûn îtîrafê pê bikin, ez ê li ser vî zimanî bihêlim. Heger hûn ser vî zimanî caîzê bidine min, ser çava. Hûn bêjin ez biguherim ser zimanê dî, ez nawergerênim zimanê dîtir. Yanî bi rastî jî insan Xwedê Teala tu ser vî zimanê hinê dayî, tu şanaziyê bi zimanê xwe bikê, tu li her cihî bi zarokê xwe re yanî mixabin di gelek cihe ciha de miletê me yê Kurd yanî dûrî zimanê xwe ketiye. Yanî netîca em bêjin vê unsuriyetê, netîca vê siyaseta em bi erebî tê dibêjin te'rîb û tetrîk û xeyrî wêne miletê me di Tirkî de yan jê di nav ereba de hatiye helandin bi vê siyaseta hinê yanî bi dihê ciha bi erebî diaxivê yek tirkî diaxivê te insanekî kurdî Xwedê Teala te ser vî zimanê hinê dayî li zimanê xwe biaxive tu herî ku dirî tu li çi cihî bê bi zimanê xwe biaxive û insanê dîtir jî bila ew rêzgirtin ji vî zimanê hinê re hebê weke me gotî ji ber ku ayet ya Xwedê Teala ye. Yanî em jê fêm dikin seydayê me ku ev ayet wek nameyekê Xwedê Teala dişîne ji her kesê misilman re bi taybet û ev zimanê ku min dane çêkirin ayetin min in dana min in û ev rengê ku min dane çêkirin min wadayê çêkirin bê çilo tu ji xwe hez dike û tu dive ku xelk hurmeta te û hurmeta netewa te an hurmeta zimanê te bigirin, gerek tu jî bi wî awayî hurmeta zimanê xelkê bigire, tu hurmeta rengê xelkê bigire. Û lora ez gelek cara carna jê dixeleka dibêjim heyra ev zimanaya me neçûye ji xwe re neneqandiye. Ev ziman diyarîkî xwedayî bû, Xwedê Teala kerem bi mer kir. Ev ziman dame. Heyra em xewnê xwe de jî em bi Kurdî diaxivin. Dema ku em dirazin em bi Kurdî xewna dibînin. Di mala xwe de em bi Kurdî diaxivin. Xwedê Teala em Kurdan e. Ev ayet nameyeke xwedayî ji her kesê bawermend re, ji her kesê misilman re û ev rengê zimana yan newekheviya zimana yan newekheviya renga ayetê min in, divê tu hurmeta wê bigire, bê çilo tu divê ku alem hurmeta te bigirin, qedrê zimanê te bigirin, qedrê rengê te bigirin, gerek bi vî awayî jî tu qedrê rengê wa bigirê, tu qedrê zimanê wa bigirê, lora tu qedrê ayetek ji ayetê Xweda digire. Û dema ku tu li dijberî wî zimanî bisekine an tu li dijî wî rengî bisekine bi bafîka rengê wî an bi bafîka zimanê wî, dibê haşyar bibe tu li dijî dana Xwedê disekinî. Îce seydayê min bi rastî jî dîsa jî ez ê gotina xwe vegerînim hin bi hin bêhtir jî tu me fêrî vê ayeta pîroz dike û tu vê ayetê ji me şîrove dikê û tu xelekê zengîn dike. Lê ez dixwazim ez bêjim kenerîna ola îslamî di derheqê zimanê daîkê de. Yanî îro ez kurd im, ez bi zimanê daîka xwe diaxivim. Yanî em ê bêjin yekî pakistanî jî belkî misilman e bi zimanê xwe dişexile. Yekî fransî jî misilman be bi zimanê xwe diaxive, yekî farisî be, yekî tirkî be. Yanî ziman gelek ziman hene. Lê nerîna ola îslamê di derheqê zimanê daîkê de çi ye? Gelo cudakirin di navbera zimanekî û zimanekî de heye? Yanî ez dixwazim ez bêjim zimanek li ser zimanekî girtiye an qedir bêtir dayê de dayê vî zimanî ji ê zimanê dîtirê bêtir di navbera zimana de? Belê dîsa dawiya ayetê me got qiraet hene dibêjin inne fî zalike le ayatin lil-alemîn kesê alemê hemûyî. Xwedê Teala pêxember şiyandine ji alemê hemûyî re. Xwedê Teala Xwedayê alemê her kesî ye. Elhamdulillahî Rabbil alemîn. Rabbê alemê hemû ye. Fa bi rastî jî tu Qur'ana pîroz, ayetê Qur'ana pîroz tu bigerê. Hedîsê pêxember aleyhî selatû selam tu bigerê, tu nabînê yek ayet yan jê yek hedîs yê pêxemberê Xwedê Teala silafê Xwedê lê bin ku ferq û cudahî neêxistine di navbera ti netewa de. Ez ê pirsekê biçûçik di navbera vê sualê de ji seydayê xwe bikim. Belê. Xwedê giravî em di pirtûka de dixwînin û me dîtiye jî quwetêkî pêxember silavin Xweda lê dibêje ji ereba hes bikin ji bo sê tişta. Yek jê ji ber ku ez ereb im û ya dîtirê ji ber ku Quran bi erebî ye û ya sisiya jî dibê ji bo ku zimanê bihuştiya roja qiyametê ew kesê derbasî bihuştê dibin zimanê bihuştiya bi zimanê erebî ye. Çi rastiya vê qiwêtiyê an hedîsê heye? Baş e. Ez weke gotî pirs hemû hevdû timam dike. Em ê ji ya ewilî dest pê bikin. Me got cudahiya di navbera zimana de. Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de dibêje wema erselna min resûlin illa bi lisanî qewmihî. Çima? Her kes bila zanibê. Min Xwedê Teala dibêje min pêxember her pêxemberekî min şiyandiya bi zimanê qewmê xwe. Miletê Yani dê xuya kirin bi rastî jî weke em bêjin roniya rojê xuyayî ye. Her pêxemberekî bi zimanê miletê xwe hatiye. Berî hezarê sala çi pêxemberê hatî ji çi netewê re bi wî zimanê ku ew netewa hinê pê di nav xwe de diaxivin pêxemberê wa jî bi vî zimanî hatiye. Pêxemberê wa ayetê Xwedayê wa şanî wa dikê bi zimanê wa. Ne inu zimanek heye Xwedê Teala ser her zimana re girtiye divê her kes bi vî zimanî biaxivê. Ne ewlê nîne. Her pêxemberekî bi zimanê xwe taxivê, bi zimanê miletê xwe. Û pêxember jî dibêje aleyhi selatu selam dibêje lem yub'eth nebiyyun illa bi lughati qewmihi. Ev hedîs jî heye. Pêxemberek nehatiya illa bi lughata yan jî bi zimanê qewmê xwe. Zimanê kesê ku di nav wa zimanê miletê xwe. Miletê xwe, ehlê xwe, nasê xwe yê ku di nav wa de hatî. Ev jî didê xuyakirin bi rastî jî xuyayiya ino Xwedê Teala ferq û cudahî neyêxistiye di navbera ti netewa de, ti zimana de û hemû jî li cem Xwedê Teala û di şerîeta Xwedê Teala de weke hevdûn e û di aliyê dî de jî kesê ku inkara vê tişta hinê bike Xwedê Teala di ayeteke pîroz de dî dibêje bêje innellezîne yekfurûne bi ayatillahi ve yeqtulûne nebiyîne bi geyrî heqqin ve yeqtulûne ellezîne ye'murûne bil qisti minen nas febeşşirhum bi ezabin elîm. Kesê inkara ayetê Xwedê Teala bike ayetê Qur'anê bin yan jê ayet û qudret û ibretê Xwedê Teala çêkirî kesê inkara va tişta hinê bike kesê kufriyê bi va tiştê hinê bike her ayeteke Xwedê Teala çêkirî çêkirina erd û ezman gorî ayetê û çêkirina zimanê insana jî kesê kufriyê bi va bike inkara va tişta hinê bike bijî mizgîniya ezabekî mezin bidiyê de. Em bêjin aliyê pirsa dî. Yani hedîsa pêxember heye bi rastî gelek cara ev tê gotin. Di nav alemê de alem vê hedîsa henê dibêjê dibêjê hij ereba bikin ji ber ku ez ereb im ji ber zimanê Qur'anê erebiya û zimanê bihiştê de yê cinetê jî bi erebiya. Bi rastî ev hedîsa henê ez lê vegereham yani ti rastiya wê nîne. Ulemayê herî mezin yani yek ji wan e İbn Cewzî yê ku ixtisasê wî hedîs bijî ev hedîseha mewdû e. Ev hedîseha hineka nivîsiya. Hineka nivîsiya ji bo xatirê netewekî bidê xuya kir. Ji bo xatirê berê alemê bidê zimanekî. Bidê qîmetekî bidê netewekî. Bidê zimanekî. Lê nexwe dibêje Pêxember aleyhissalatu vesselam ev tişta hinê negotiya. Û gelek ulemayê dî jî bi rastî yê ku karê wa hedîsê Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje ev hedîsa hinê ne rast e û ev hedîsa hinê ti cara Pêxember aleyhissalatu vesselam nabêje. Heta em bêjin berdewamkirina vê hedîsê jî tişteke dî jî heye dibêjin zimanê kesê di bihiştê de erebî ye û zimanê kesê agirê cehenemê de dibêjin farisî ye. Yani wile jî dibêjin yani bi rastî jî Pêxember aleyhissalatu vesselam ti cara tişteke ku nakokiyê bêxê di navbera insana de em bêjin kêmayikî bidê zimanekî bidê netewekî ev tiştê hinê Pêxember aleyhissalatu vesselam nabêjê û ferq û cudahî jî di cem xwe bêjin şerîeta Xwedê Teala de ti cara nayê. Ê baş e Seydayê me, buhabûna zimana di jiyana mirova de çi ye? Yanî çi bihabûna zimana di jiyana mirova de gelo zimanê kurdî cihê xwe di nav miletê kurd de girtiye? Em hinekî li ser zimanê kurdî. Em bêjin em xeleka me jî li ser zimanê kurdî ya. Rast. Zimanê kurdî çêkirina wê, çêbûna wê berî pênc hal berî hezarê sala ye. Belkî bêhtir e jî. Li gor dîroknasa. Belê em bêjin qîmeta wê, qîmeta vî zimanê hinê jî çi ya? Qîmeta wê ku ev miletê hinê bi hezarê sala li ser vê axaha jiyan kiriye. Yani çiyayê Cûdî Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de gotiye. Li ser pêxember Nûh yani sefîna Nebî Nûh li ser çiyayê Cûdî sekiniya. Ev çiyayê heberî hezarê sala ye. Ev miletê ku li derdora vî çiyayê hinê jiyan dikin kî ne? Bi rastî jî miletê Kurd e. Ev miletê ha zimanê wî jî Kurdî ye. Hezarê sala vî zimanê hinê hatiye enî axiviye. Nîşanekî didê ev miletê hinê ku berî hezarê sala li dora vî çiyayê hemayî mana wê şaristanî hemû jî di vê axa hinê de çêbûye. Hedareta insana mirovahiyê hemû jî di vê axa hinê de ye. Di vê em bêjin di vê xwezahiya hinê de ye. Mana wê hewqasî qîmeta vî miletê hinê yan jê qîmeta zimanê kurdî heye. Ev cem Xwedê Teala yan jê bi hezarê sale hatiye xuyakirin qîmeta vî zimanê hinê û bi rastî jî va salê talî yanî berî sed salî û vir de çiqasî esaratê ku hatîn xuyakirin. Yanî em bêjin li Amedê hatî xuyakirin yan jê li gelek cihê dîtir jî yanî didê xuyakirin ku kesê bi vî zimanê hinê ev miletê hinê li ser vê axa hinê şaristaniya digihê 10,000 sal jî. Fa ev qîmeta hinê ji vî zimanê hinê re û ji vî miletê hinê re û kesê li ser vê axê didê xuyakirin mena wê ev sedê salaya ev dîroka hatê veşartin. Ev dîrok ev şaristaniya hinê kesê xwediyê vê şaristaniya hinê têne veşartin. Qîmeta vî zimanê hinê tê veşartin. Yan jê şerê vî zimanê hinê tê kirin de ji bo rastî newê xuya kirin. Rastiya vî zimanê hinê, rastiya şaristaniya vî miletê hinê ku ev vî miletê ha xizmeta di cîhanê de ji her welata re kirî jî newê xuya kirin. Ji vê yekê yanî bi dijwarî şerê em bêjin kultur û asarê vî miletê hinê tê kirin de ji bo rastî nederkevê û şerê vî zimanê hinê jî tê kirin ji ber ku gelek rastî têne veşartin. Lê ji vê yekê divê ev miletê hinê miletê Kurd xwedî li vê em bêjin vî zimanê he derkevê. Yani niha firseta niha her insanek niha bi zimanê xwe diaxivê û bi azadî û serbestî fedivê insanê me qîmeta vî zimanê hinê zanibê qîmetê bide zimanê xwe de ji bo ev miletî dî jî qîmet bidine zimanê Kurdî. Ala sedema ku mirov li zimanê xwe xwedî dernekevê xelk qedrê zimanê mirov nagirin. Seydayê me te beriya vê pirsê te ayete kir wek bersivê. Te got Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de dibêje Bismillahirrahmanirrahim İnnellezîne yekfurûne bi ayatillah ve yeqtulûne nebiyyîne ve yeqtulûne lezîne ye'murûne beynen nâsi bil qist febeşirhum bi azabin elîm. Yanî Xwedê Teala li gor ku ez te fêm dikim mirova haşiyar dike ku li dijî ti netewa an li dijî ti zimana şer nekî. Li dijî zimanê xelkê nesekinê an şerê zimanekî din nekê yan şerê mirovekî nekê bi bafîka zimanî wî û tu dinerê jî ew kesê ku erînî nakin ji zimanekî re yanî zimanekî din ji xwe re qebûl nakin û kesê ku pêxembera didê kuştin û kesê ku kesin şîretkarî serrast didin û kuştin xistine yek astê de û dibêje jî ev her sê beş ê ku elezîne yekfurûne bi ayatillah ve yeqtulûne nebiyîne ve yeqtulûne elezîne ye'murûne bilqisî beyne nas her sê xistine yek astê de û roja qiyametê wê eşkence bibin eşkencekî raserîn. Yanî ezabekî raserîn, ezabekî azîm. Lê belê em dinerin gelek ayetê Xwedê Teala û her wiha qewêtiyê Pêxember aleyhî selat weselam mirova haşiyar dikin bi taybet kesê got bê ez misilman im li ser riya Xwedê û Resûlê Xwedê me. Çima îro ro em dinerin şerê zimanê Kurdî dibe ji aliyê netewin din de an ji aliyê zimanên din de bi taybet ji misilmana. Yanî ez dixwazim ez bêjim. Şerê zimanê Kurdî dibe ji pêl zimanê ji ber Fursa ve. Her wiha ji ber Tirka ve, her wiha ji ber Ereba ve jî. Gelo em çima ev şeraya li dijî zimanê mirov tê kirin? Belê ez karim bêjim Pakistanî jî misilman in. Çima şerê zimanê Kurdî nakin? Gelek netewî dî jî gelek welatê dî jî em bijin Misrî jî misilman in. Bi dihê welata hene misilman in. Çima şerê zimanê Kurdî nakin? Gelek milet hene hij vî zimanê hinê dikin. Hij vî miletê hinê ku bi vî zimanê hinê diaxivin wilê qedr û qîmet didine wana. Kî dijî vî zimanê hinê disekinê? Kesê ku em bêjin dijî bercewendiyê wî yê siyasî tê. Kesê Ereb bê, wele Tirk bê, wele çi kesê dî bê, kesê ku bercewendiyê wî yê siyasî dijî miletê Kurd in. Yanî bi rastî jî ti eleqetê dîn pê nîne. Yanî gelek ayet, gelek hedîs me dan Xwedê Teala qîmet didê zimana hemû, qîmet didê netewa hemû. Ferq û cudahî di navbera ti netew û ti zimana de nîne, lê kesê ku dijî vî zimanê hinê disekinê me yek jê me got sebebek jê. Inu evî miletê hinê bi hezarê sala şaristaniyeke wî heye, zimanekî wî heye, kesê ku dijminê vî miletê hinê, dijminê vî zimanê hinê naxwazê rastî werê xuyakirin, yan jê heger ev miletê ha, ev miletê ku xizmeta ola îslamê kirî, ev miletê ku xizmeta însaniyetê kirî û bi vî zimanê hinê, ev miletê ku xizmeta her exlaqê baş kirî ku diçê ku derê nîşanek ji exlaqê xwe yê baş û rastiya xwe didê xuyakirin, ev dijminê hinê naxwazê ev miletê hinê werê yanî cihekî wî hebî. Ev miletê hinê welatekî wî hebî. Bi rastî jî yanî netewin hene dibînin ku em dibînin ku heger miletê Kurd bigihê mafê xwe, miletê Kurd cihekî wa çê bibê yanî tinebûna xwe tê de dibînin. Ji wê yekê dijî zimanê Kurdî ne jî û dijî miletê Kurd in jî. Yanî di vê xala hinê de ola Îslamê û şerîeta Xwedê deyne teref. Yanî ayetê Xwedê Teala ku me behsê kirî اعترافê wê ayetê nakê. Madem Xwedê Teala ev ayeta hedaya û ibrete ji alemê hemû re û kesê ku inkara vê vê ayeta hinê bikê vî zimanê hinê bikê Xwedê Teala çi jê re di axiretê de hazir kiriya? Piştî vê qa tiştê û vê qa vê ayeta çima inkara zimanê Kurdî dikê? Mana wê dijî bercewendiyê wê siyasî tê weke me gotî. Te elaqetê misermantiyê pê nîne û yan jê ev tiştê henayne bîra wî gava ku zanê ku zimanê Kurdî jî weke zimanî wî ya, miletê Kurd jî ti ferq û cudahî di navbera wî û vî miletê hinê de nîne, hemû însan in, mirov in, weke hevdû ne. Belê Seydayê me ji bo roja zimanê Kurdî ji xwe roja zimanê Kurdî me got her sal 15 eyarê dibê roja zimanê Kurdî. Roja zimanê Kurdî tu çi şîretê li wa zanyarê Kurdî li wa lêkolînera titkê go ji milê guhdana zimanê wa de li milê go li zimanê xwe xwedî derkevin. Heger em vegerin xizmeta va zimanê dî, taybet xizmeta zimanê erebî, kesê ku xizmeta zimanê erebî kirî ne kesê netewa ereb in. Ev jî heqîqetek e. Rastîk e. Ev rastiyek e. Inu kesê ku xizmeta zimanê erebî kirî berî 1400 salî heta niha yê ku qanûn û qewaidê serf û nehwa zimanê erebî kesê kurd in, kesê faris in, kesê efxanî ne, kesê ne ereb in rastî. Yê ku yanî weke Sîbeweyh û yê dî û yê dî yê ku ev zimanê he pêşê xistî jê re qanûn û qewaid danîn ne kesê ereb in. Ez vê dibêjim gelo erê Quran bi zimanê erebî hatiye. Lê Xwedê Teala daye xuyakirin insan îbadeta Xwedayê xwe dike bi zimanê xwe jî. Tê nêzîkê Xwedayê xwe dibê bi zimanê xwe jî. Tê dibakê Xwedayê xwe bi zimanê xwe. Îbadeta te bi zimanê te tê xuyakirin. Tu tişta di dilê xwe de derxê di navbera xwe û Xwedayê xwe de bi zimanê xwe. Rastiya haceta te ji Xwedê Teala re dixwazê duakî bikê bi zimanê xwe. Gelek ulema hene wela zimanê erebî tenê xizmeta zimanê erebî tenê îbadet e. Ma yani madem Xwedê Teala te li ser vî zimanê hedayî. Xwedê Teala te bi vî rengê hinê dayî bi vî rengê he nêzîkê Xwedayê xwe jî bibe. Bi vî rengê hinê bi vî zimanê hinê îbadeta Xwedayê xwe jî bike yan jî baka Xwedayê xwe. Xwedê Teala dibêje inne ekremakum indallah etqakum. Lê li cem Xwedê Teala bi qîmet qedrê wî heyî kesê teqwa ye. Ne kesê zimanî wî filan ziman e. Fa em dibêjin insanê ulemayê me jî vê zanibin. Ulemayê me jî zanibin ku dikarê bi zimanê xwe te çi qat bixwazê nêzîkî Xwedayê xwe bê bi zimanê xwe. Miletê me jî yanî erê rastî dian hene em bêjin pêxember bi vî rengê ha dia kiriya. Tu dixwazê weke pêxember gotî tu weke wî bêjî ew jî xêr e û baş e lê tu nizanê bi zimanê xwe bêje. Tu zanibê jî dîsa bi zimanê xwe bêje. Çima weke em gotî însan tişta dilê xwe de diderxê bi zimanê xwe diderxê ew jî rastiyeke ayetê Xwedê Teala ya em ji vê yekê em dibêjine kesê alim kesê alimê kesê zana kesê kurd bê û bila yani çi kesê dî jî qîmetê bida zimanê xwe jî zimanê te jî ayeta Xwedê Teala ya li ser zimanê xwe bimîne û bila naskirina milet jî alemê jî dîsa bi vî zimanê hinê bê zimanê kurdî bê. Seydayê me ez gelekî spasiya te dikim. Bi rastî jî te xeleka me zengîn kir. Li vir wextê me bi dawî dibe. Lê bi kurtayî şixulê deqakê tu çi şîretê li pêşewayê mizgefta dike di vê xelekê de? Dîsa ez ayeta Xwedê Teala ya ku dibêje inne ekremakum indallah etqakum. Pêxember dibêje aleyhi salatu vesselam inne Allahe la yenzuru ila suwerikum wela ila ecsamîkum welakin yenzuru ila qulubikum. Xwedê Teala li dilê we dimeyzênê. Pêxember dibêje aleyhi salatu vesselam roja qiyametê xel bi emelê xwe nayê û hûnê bi nesebê xwe werin. Dibêjê yanî dibêjê malbata xwe. Lê her kesek wê bi emelê xwe werê. Fe her kesê zana, her kesê alim, kesê em bêjin kesê zaneyê misilman yanî tu li ser minbera pêxember aleyhî selatû selam tu xutba didê, tu vî miletê ha fêrî ola wî dikê, fêrî gotinê Xwedê Teala dikê, Dikarê bi zimanê xwe jî bidê. Yanî tişteka herî baş e bi rastî jî Kongira Îslama Dîmoqratî ino her însanek misirman, bawermend li ser minbera Pêxember aleyhî selatû weselam tu di nav kî miletî de yî bi zimanê we xutba xwe bide. Tu di nav ereba de yî bi zimanê erebî de ji bo kesê derdora te ji te fêhm bikin. Ma çima ayeta Xwedê Teala dibêje liyubeyyine lehum. Bêje me her pêxemberek şiyandiye bi zimanê miletê wî ji ber ji wan re bidê xuyakirin. Fe tu li ser minbera pêxember aleyhi salatu selam tu erebî didê û kesê derdora te fêhm nekin, nizanin tu çi dibêjî, ew er û armanca xwe tişta ku tu dixwazê tu bigihênê nagihê. Ew beyana ku Xwedê Teala şiyandî de ji bo alem fêhm bike negiha. Mana wê divê bi zimanê wa bê. Bi vî zimanê hinê kesê kurd bê bi zimanê xwe bide yê çi netew bê bila bi zimanê xwe biaxivê li ser minbera Pêxember aleyhi selatu selam ola Xwedê Teala hedîsê Pêxember aleyhi selatu selam bi zimanê wa bide xuyakirin de ji bo dînê xwe nas bikin. Em gelekî spasiya te dikin Seyda Godîse tu li me bû mêvan û bi rastî jî te xeleka me zengîn kir gelek spas. Saeta we xweş bê, sax bin. Belê beşdarên hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Ez jî vê şîretê li birayê xwe dikim. Ew birayê me ê pêşewayê mizgefta. Her wiha ji wa zanyarê olî re ê kurd re ez vê şîretê li wa dikim. Birayê me ji arkê mûte ye. Hege bira em ji ola îslamê hez dikin, ji arkê mûte ye ku em miletê xwe bi zimanê xwe fêrî ola îslamê bikin. Dema ku em li zimanê xwe xwedî derkevin, Em li vê dana Xwedayî pîroz xwedî derkevin û em miletê xwe bi zimanê kurdî fêrî ola îslamê bikin, wê bêhtir miletê me ji ola me hez bike, wê zûtir fêrî olê bibe. Belê beşdarên hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Hetanî bi xelekeke din, hetanî bi mijareke din û di xêr û xweşiyê de bin û Esselamu aleykum we rahmetullahi teala we berekatuhu.